Black History Month ango meha dîrokiya reşikan ji 12 Sibata 1926 vir ve her sal meha Sibatê bi çalakiyên cûr bi cûr tê pîrozkirin. Armanca pîrozbahiyan bi bîranîna dîrok û serkeftinên wan Amerîkayiyan ku estê wan Afrikayî ye û her wisa balkişandin ser mafên reşikan e. Di çarçoveya çalakiyên îsal de xwendevan û mamosteyên li New Yorkê bi îtaya hebûna nijadperestiyê di sîstema perwerdehiya Amerîkayê de mîtîngek bidaxist. Sedan kes tev li vê mîtingê bûn ku li ber avahiya dadgeha Tweedê ya li New Yorkê hate lidaxistin. Di sîstema dibistanê de gelek pirsgirêk hene bi taybetî jî pirsgirêkên xwendin û mamostayên Emerîkiyên reş hene. Hin mamostayên reş werin perwerdekirin, xebatên li ser dîroka Emerîkiyên reş di dibistanan de were zêdekirin û ji polîsan wê de tir ji perwerdehiyê re budce were danîn. Alice Johnson Smith ku li New Yorkê mamostetiyê dike wiha xeber da. Ku ez dixebitim tevî min sê mamostayên reşik hene. Min xwast ez xwendevanên xwe jî bi xwe re bînim. Hin ji xwendevanên min endamên kolektîvên xwendevanan e û hin ji wan jî ji ber ku tenê baweriya wan bi duruşma Black Lives Matter an ku jiyana reşikan giring heye hatine vir. Ji bo ku balê bikişînin neheqiyên ku li sîstema perwerdeyê hene em li New York li welêt bi giştî tê dikuşin. Tiştekî xweş e ku mirov dibîne ew qas mirovên ciwan ji bo mafên mirovan li vir kûm bûne. Angel Perez ku yek ji çalakvanan e ji bo kesên ku ne li wê derê bûn wiha got. The question should actually be why aren't you here? Gelo çima hîn îro nelwerin tevgerek gelek baş û nû nîşan dide ku hin tişt dest pê dikin. Bêguman em hewl didin ku hindek tiştan biguherîn gelek pirsgirêkên me hene bi taybet jî di nav civata reşan de. Gelek pirsgirêkên me hene û em dixwazin wêneya wê biguherîn. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.